Roj baş Seyda. Çavan min sana. Ji halê te ya. Başin can sami Xwedê çavên baş min hedmin. Barim tu ji Kurdistanê yî newlo. Belê ez ji Kurdistanê me. Kurdiya te gelekî xweş e bi rastî. Carê li te guhdarî dikim, Kurdiya te gelekî xweş e. Lê bes Seyda Ji ku dê? Belê? Min got tî ji ku dê? Ez jî ji Kurdistanê me. Erê tu jî ji Kurdistanê? Erê. Belê. Belê Kîjan Seyda herêmê? ez ji herêma Hezexê me. Bes ez zû de ji welat ez zû de ji welat derketime. Û ez bi xwe jî carê mesela li te guhdarî dikim. Ez dibînim ku mesela tu dibêjê layiqliq û demokratiyê li hemberî Îslamê ye. Erê. Rast e? Belê, wilo ye. Rast e. Wextê ku yanî ez bi xwe tixtor im û ez li temamê dinyayê geriyame. Bes min tu dever nedîtiye ku sosyalîst, komûnîzm û îslamîzm ku şerîet li tu dinyayê heye. Yanî li tu dever heq yanî yanî hikûmetek tune ye ku qanûnên beşerî rakiriye û şerîet weke ku tu dibêjî xistiye dewsa xwe. Gelo yanî ev fikrê ku hûn didin milet, 150 milet li te guhdarî dikin, wê ev milet bigînê ku? Yanî daxwaziyê we ji milet çi ne? Hûn dibêjin layîqliq û demokratî li hemberî ola îslamê ye ji ber ku qanûnên beşerî weke şerîeta ku behs tê kirin gotiye qanûnek tenê ya Xwedê ew e ku şerîet e û ne qanûnên beşerî ye. Lê bes em li temamê dinyayê dinerin tu dever, tu dinya, tu welatên ku îslam tê de ye jî, misilmantî tê de ye jî ev qanûna şerîetê bi kar nayne. Yanî hûn çi ji vî miletî dixwazin ku hûn va fikrana bela dikin? Daxwaziyê we çi ne? Tamam. Yanî em li ku Qediya dibînin ku gotinê te qilas. Ha, em mesela li ku dinerin ku şerîet ehlê selefiya temamê dinyayê yanî eger ku vî fikrî jî fikrê ku nêzîkî van fikrê we bin jî bela kirin temamê dinyayê li hemberî wan rabûn. Bi taybetî selefiya. Û belê. Û ya duyemîn ew e jî mesela ku hûn bi vî fikrî berdewam bikin, yanî hûn bi vî fikrî bidine dinyayê naskirin ku Kurd li ser vî fikrê şerîetê bin, yanî kesayetên weke we, yanî îro sosyal medya dinya tev li we dinere, temamê dinyayê wê bibîne ku hûn fikrekî bela dikin ku hûn ê bihêlin ku Kurd Kurd bi vî fikrî 100 salê din hîn bindestiya dewletên Ewropî û Emerîkî û û Îsraîliya bimînin. 100 salê din. Ji ber ku wê bibînin çi? Wê bêjin koka Kurda ji Silhedînê Eyûbî ye. Silhedînê Eyûbî şerê xaçperesta kiriye. Ew bûn sebeb ku me dewlet neda Kurda. Ev de Selam aleykum Seydayê. Ez dengê xwe bigirin ji kerema xwe min axaftina xwe qut nekiriye. Niha xeber nede. Kerema. Gotina vî textorî biqedê. Ji ber vî hawî ji ber vî hawî yanî miletê Kurd mileteke herî bindest e. Yanî ji kerema xwe dengê xwe bigirin mêvanê hêja. Mêvan bi xêr hatine spas dikim. Wextê ku ez li we difikirim, el we dinerim, ez dibînim ku xeteriyeke herî mezin li temamê Kurda heye, li temamê Kurdistaniya ye ji ber ku çi hawî, ji ber ku çi hawî. Xelk temamê dinyayê îro li van weşana dinere 120 însan, em bêjin her yek li dewletekê, her yek fikreke xwe li ser vê mijarê ku tu dibêjî Seyda, milet ji xwe re mesela ez bêjim fikreke xwe digire. Wextê ku hûn weke mela Hûn vî fikrî didin alemê, hûn dihêlin ku temamê dinyayê xeterî bîne ser Kurda. Yanî Kurda şaş fêm bikin, Kurda bikin dewsa Heşa, dewsa Daişa, Kurda têxin dewsa yanî miletê cahîl, Kurda têxin dewsa selefiya û şerîetciya. Yanî ev tê xeter ku miletê temamê dinyayê li ser me xeterê xetereke mezin bifikire ku nahêle em bigên tu dinyayê bigên ser heqê xwe. Îro em dibînin Rojhilata Navîn ku Rojava ye û Bakur weke dibêjin li hevhatineke wê çêbibe eger saya ku va fikrê ku hûn bela dikin çêdibe ku Tirkî dewleteke weke Tirkî bêje binêre Kurd îro karibin ji bo Filistînê şerîet ji bo şerîet û Filistînê îro biçin cîhatê şerê bikin. Bes ez ne wa me, ez demokratî me, ez dewleta Tirkî, Kurda qebûl dikim. Rojekê min nehiştiye Tirk rabine hemberî Gazayê vê tiştê bikin ji bo ku şerê Îsraîliya bikin li erda min. Bes ê ku dikin li Diyarbekirê û Amedê û li Batmanê Kurd in. Min tiştekî nekiriye. Gelek spas dikim. Ev fikr e ku min got ez ê bigînim te. Tamam, Kerem ke. de baş o. Deyî heta gotina min neqedê tu mudaxele nekin. Em mêvanê ku hatin jî ji kerema xwe Sebir bikin heta ez bersiva vî tixtorî bidim. Vêga ez ê pirsekê ji te bikim ewil. Tu Misliman î na tu xwe Misliman dihesibênê yan na? Na ez wê gorî te re xeber bidim. Tu xwe wek Misliman dihesibênê yan tu xwe dervayî yan tu xwe ne Misliman dihesibênê? Berê ez Ez wê gorî te re xeber bidim. Berê berê ez Misliman im. Ha, tu dibê ez Misliman im. Tamam. Yani tu xwe Misliman dihesibênî. Belê belê. Misliman dihesibênî û tamam yani Misliman e xwediyê va gotina. Yekî ku xwe Misliman dihesibênî û va gotina dibêje. Tamam, dê dî bi ser. Belê belê. Melê me berî got tu temam kî ez deqakê bes ew e. Niha Mislimanê ê dorxê yanî ê ku yanî pêxember li ser wana hat. Ez ê bersiva kê bidim? Wana Mislimanî nagirine kerem. Ez ê bersiva kê bidim? Mana evî textorî sed gotin gotin. Her gotineke wî divê ku mo hinekî berfirehî li ser bisekinê. Yanî tiştê ku serê min de bîra min de maya. Yanî zaf xeber da. Ka êdî ji wan gotina ez ê kîjan ên me bîra xwe kîjan ê li ser xeber dim ew jî hinekî zehmetî ye. Lewra pir pirsa wî ye pir dirêj bû. Na bisekina. Mudaxile neke da ji bîra min neçê. Mîkrofona xwe bigire. Mêzeno. Di serê gotina xwe de te çend care tekrar kir, te digot layîqlik û demokrasî ne dijî îslamê ye. Ku dira wê hûn wê dijî îslamê dibînin? Erê layîqlik û demokrasî qanûnê beşerî dijî îslamê ne. Layîqlik dibêje çi? Mana layîqlikê ilmaniyê ev e, dibê bila dîn Yanî meqsed jê dînê îslamê bila eleqa xwe bi îş û karê me yî dewletê û rêveberiya dewletê newêne. Dewlet, serok û mezinê dewletê, rêveberê dewletê wî miletî çawa sewq û îdare bikin, ji wî miletî re çi qanûn û nîzam û yasaya deynin, li ser wî miletê xwe çi yasaq bikin, çi serbest bikin, çi emir bikin, çi ferman bikin, ji çi re bê qenc e, ji çi re bê pîs e, Bila dînê îslamê mudaxeleyî qerar û qanûn û nîzamê wan neke, vî miletî weke pirs bi bi dilê xwe wek dilê xwe vî miletê berê wî bidine deverekê weke goşivan pezê xwe keriyê xwe yî pez kengî bibê mal li kû dê biçêrênê kengî bikê koxê de li kû dirê av bidê li kû dirê av nedê kîjanî ji ser jê bikê kîjanî ser jê nekê çi ji wa bikê bê çilo pez ji şivan re teslîm e, divê bila ev milet jî weke qanûn û nîzamê me teslîm bin, ê Allah jî çireya, Allah jî çireya, Allah heye ser çava, Allah bila ji îş û karê asîmana re bê, baranê ji me re bibarênê, ji me re bike şev û ro, ji me re bike havîn û zistan û payîz, ji me re team û fêkî û dexl û geyayê me şîn bike. Allah ji vî îşî re ye, lê bila qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala eleqa xwe bi me newênê. Ê de ka ev li erda Allah Teala, Allah Teala vî tiştî qebûl dike? Na. Çawa tu li ser erda Allah Teala yî, tu dixwê û divexwê ji nîmetê Allah Teala, oksîjena Allah Teala tu distênê û tu dibê ez ê bi serê xwe bim, Bila zî serberdayî bim, bi ser û dilê xwe em qanûn û nîzama çêkin, bila însanekî weke min bibe rêveber û serok û mezinê min, hevsarê min, qumanda min destê wî de berê min bidê kûdê esil ew a, em ê xwe bi xwe rêveber bikin, bila dîn, şerîeta Allah Teala bila eleqa xwe bi me newênê, Allah Teala vê qebûl nake. Ev dibe şirk, ev. Weke got Allah ji dewrê derxê tu bê tu eleqa xwe me newêna. Tu mêvandarî herê deverekê tu ji xwediyê malê re bê ey xwediyê malê tu li wir bisekina xwediyê malê ez im tu xwe têxê şûna xwediyê malê de ev şirk e ev kufr e ev zulma herî mezin e. Yek werê mala te ey textol ji te re bêjê eleqa xwe min newêna yek werê şirketa te te ji xwe re ciyekî qistexanekek te vekir bê, ozel qistexanekek te vekir bê, textor tu wî. Yek werê bê na di vê qistexanê de ez ê qerara bidim, ez ê rêveberiyê bikim. Tu qîma xwe nayênê lê hûn dibê deka li ser erda Allah Teala bila dînê Allah Teala, qanûn û şerîeta Allah Teala eleqa xwe me newênê. Îslam vêya qebûl nake ev yek. Demokrasî. Demokrasî dijî Îslamê ye. Lewra bingeha demokrasiyê dibêje çi? Divê hakimiyet, rêveberî bila ji milet re be, milet jî wekîla ji xwe re rake, wekîlê milet di parlamentoyê de di meclisê de ji dêl milet ve bila qanûn û nîzama çêkin. Qanûn û nîzama Allah Teala ji dewrê derdixe, qanûn hazir e, nîzam hazir e. Ev Quran, ev Îslam, ev şerîet, Quran û hedîs ji Destpêka jiyana însanî ku tê dinyayê heta mirina wî eleqa xwe bi her qevza ku bavê jî eleqa xwe pê aniye nîzam û distûrek daniye jê re. Tê çawa herê tuwaletê tê bi kîjan lingê ji tuwaletê derkevê. Tê çilo razê tê çilo bixwê tê çilo vexwê tê bi kîjan destî avê vexwê. Ew îslama ku eleqa xwe bi wê anî. Êdî îslam eleqa xwe bi îş û karê dewletê wê çilo newênê. Îslam wê çawa eleqa xwe bi eğîtîmê, perwerde û mektebê wê çilo newênê. Îslam wê çilo eleqa xwe bi bi mehkemeyê wê çilo newênê. Îslam wê çawa eleqa xwe bi ceza hiqûqî, mîras hiqûqî, zewac û berdan û tîcaret û filan wê çilo eleqa xwe newênê. Tê bi kê re herbê bike, bi kê re herbê neke, tê bi kê re dostaniyê ke, bi kê re dostaniyê nake. Îslam wê çilo eleqa xwe bi wê re wê newênê. Îslam dînê heyat û jiyanê ye, programek ji heyat û jiyana însanî re daniya. Yanî Allah Teala wî ez çêkirime, wî heyat û jiyan daye min, dibe ku na ku heyat û jiyana min ne weke xwestina min yan wek xwestina însanekî ser serê min bê tê heyata xwe jiyana xwe wek xwestina min çêkê. Na, Allah Teala dibêje tê heyat û jiyana xwe wek xwestina ku ez dixwazim tê Ji saxbûn ji çêbûna ku tu hatî dinyayê heta mirina xwe tê wê jiyana xwe her qebza tu bavêjî tê weke min çêkê. Ha naxwe layîqliq û demokrasî dijî îslamê ye bi vê bi vî rengî bi vî wecî bi vî şeklî. Niha halê hazir Erê li tu deverê dinyayê bi sed sale zêdetir e ku şerîeta Allah Teala ne hakim e, însana li ser wê erdê qanûna Allah Teala binpê kiriye, tune kiriye, înkar kirine, red kirine, hene ku tinazê xwe pê dikin, divê ev qanûnê Allah Teala bi kêrî esra me nayên, em ji Allah çêtir zanin xwe rêveber bikin. Em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin, ha va êdî di netîceya va qanûnê beşerî de em ê halê dinyayê dibînin ku çawa kuştin û û herb û qetl û bêhuzûrî, bêedaletîtî bê çawa bela bûye û zulm bê çilo weke lehiyê însan hemû dane ber xwe çûye. Ev yek. Ya di dua ku tê bîra min. Dibêjê ji bo me kurda xeter a ev tiştê ku tu dibêjê. Yanî bi sebeb van gotina ku kurd bi şerîetîtî, bi mislimanetî wene naskirin wê bibe xeter. Yanî haşa ji dînê Allah Teala re Allah Teala recetekek, rêberek, rehberek, qilawuzek, navîgasyonek, recetekek ji me re şiyandiya, qanûn û nîzamek şiyandiya, yanî ev qanûn û nîzam yanî ji me însana re xeter e. Naxwe Allah Teala haşa nizanê çi ji me re qenc e, çi ji me re baş e, tu û yê weke te zanî çi ji me re baş e. Rebbê kaînatê ku ev kaînat û însan bêqusûr û bêkêmanî çêkiriya, haşa ew Allah Teala receteke, şerîeteke xeter Tehlûke bi zerar haşa ji me re şiyandiye. Ev îftîra û bêbextiya li Allah Teala ye. Allah Teala dibêje we men azlemu mimmen iftera alallahi keziben. Ma ji wî zalimtir kî heye ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike? Ji şerîeta Allah Teala re, ji receta Allah Teala re dibêje xeter. Xeter qanûnê wey beşerî ne. Naxwe textorekî got di alana xwe de uzman e, di meydana xwe de uzman e û ji wî nexweşiyê xwe re dostaniyê dixwaze, şefqet û merhemeta wî heye, recetekê jê re dinivîsêne dibê here vê îlacê vê îlacê bixwe, filan filan tiştî bixwe, filan filan tiştî nexwe. Receta xwe dike destê xwe de ji qistexanê ji oda wî textorî derdikeve tê ba sanayiyê, di sanayiyê de leqayê Hostayê sanayiyê tê hostayê sanayiyê jê re dibêje dibê ev receta te xeter a. Yaw ey hostayê sanayiyê tu ji îşê textor û tedawî û îlaca fêm nakî tu ji îşê erebê fêm dikî. Tê ba terzî, terzî dibê ev receta te xeter a. Yaw terzî tu ji îşê qumaş û dirûtinê û meqes tu fêm dikî tu ji îşê ewkê fêm nakî. Tê ba pastexanecî tê ba cuhtkar dibê ev receta te xeter a. Yaw tu zanî an textor zanî. Kesê însan radibe bi aqlê xwe yî zeîf, bi aqlê xwe yî nuqsan îhtîrazê li şerîeta Allah Teala dike, dibê şerîeta Allah Teala ji me Kurda re xeter a. Ji xwe me Kurda û dinyayê tevî ji bo ku dev ji receta Allah Teala, şerîeta Allah Teala berdan û çûn qanûnê kafira Ewropayê. Layıqlık û demokrasî, komünîzm, sosyalîzmiya wan anîn lomanê ha vaya me di xeterê de ne. Naxwe ji boy ku wek mentiqa te di Ewropayê dewlet neda me sedsal berê li Losanê em kirine çar parça ji boy ku Kurd bi Îslamê ve girêdayîne êdî naxwe ji boy xatirê Ewropayê dewleteke weke ya Tirka û Ereba formalîte ku girêdayî bi wa ve bê ne dewleteke serbixwe ji bo ku wê dewleteke wilo bide me êdî em wa ji xwe razî bikin êdî em dev şerîeta Allah Teala berdin ji xwe eynî ayeta Qur'ana pîroz jî vî tiştî dibêje dibê welen terza enkel yehudu welen nesara heta tetebi'a milletehum gelî Mislimana ey Muhammed ey Misliman Fillah û Yehûdî evan kafira ti carî ebedul ebed ji te razî nabin heta ku tu dev ji dînê min, îslama min bernedê û tu neçê nebê tabi'ê dînê wa, tu xwe nekê weke wan kafir razî nabî ji te. Ha, naxwe ji bo ku em wa ji xwe razî bikin, em Allah Teala ji xwe bixeydênin, em dev şerîetê berdin, em bê ey Ewropa, ey Amerîka Îsraîl, ey Ewropîno, ey kafirno, ey filano, ey Yehûdîno werin dewletekê bidine me, vayê me dev şerîetê qera, em Kurd bûne kafir ji bo ku bidine me. Lomanê va rojê he li Kobanê ew YPG, YPJ, PKK û HDP rabû çi kirin? Şelpa Îslamê, tesettura Îslamê, çarşefa Îslamê, hîcaba Îslamê binpê kirin, heqaret û ew li şîar û sembolê îslamê dikin, li rêz û îhtîramê ji şîar û sembolê îslamê re nakin, ha ji bo ku xwe têxine çavê Amerîka de, xwe têxine çavê kafiran de, deqene kafir li wê derkê tiştikî memike naylonî bikine di vê wa de. Dîsa kurdê me ehmeq in, kurdê me nezan in, ha vaya Amerîka 50 20 sal 25 sih sal e di Iraqê de ye. Saddam daye erdê. Ji xwe ewil sîleh dane Saddam got ey Saddam here zulmê li miletê xwe bike li Kurda bike. Û êdî peyr Amerîka hat got ey Kurdno ey Kuweytê wela Saddam zulmê li we dike ez ê we ji Saddam xilas bikim. Ha vaya Saddam da erdê û ji xwe bi sîlehê te Saddam zulm me dikir ey Amerîka ey kafiro. Saddam jî kafirekî weke te bû. Di heyda 25 sal in çima Amerîka li wê dê Kurdistanekê ava nake? Çima ava nake û petrola Kurdistanê hemû ji xwe re dibir? Ha niha ya li Kurdistana Sûrî jî petrola wê hemîkî ji xwe re dibe û Kurdê me li wê dirê xwe dikine çavê wana da. Yanî ji bo xatirê ku em bê bila dewleteke me jî weke ya Tirka çêbê illa em xwe ji Îslamê em xwe dûr bikin. Em ji Îslamê derkevin. Em şerîata Allah Teala derkevin. Însanekî ku ji xwe re bê ez Misliman im, niha te got ez Misliman im. Ê Misliman mane wê çi ya? Ji qanûn û nîzama Allah Teala re teslîm. Ê çawa tu dibê ez layîq im, ez demokrat im û ez ji alîkî ve ez Misliman im û şerîat ji min re xeter e. Şerîata Allah Teala recete û rehbera Allah Teala ji min re xeter e. Însanekî ku bê şerîat ji min re xeter e û ji alîkî ve bê ez Misliman im, ev gotinê wî çewt in, nakokî ye, hevdu dişkênê. Hevdu nagirê. Fêm bû? A dê êdî niha tiştê ku li bîra min bûn di wa gotinê tê dûvdirêj de nizanim te çi nuqtê dinê jî got li ser wa niha nayê bîra min ku ez xeber bidim. Belê belê du tişt du tişt du tişt bûn yanî yek ji şerîet ji Kurda re xeter e ji ber ku pêşengên vê dinyayê îro xaçperest in û Yahûdî ne yanî ji ber vî ev pirsa yekemîn bû û pirsa duyemîn jî bisekine li vir bisekine. Eywa. Yanî yanî şerîeta şerîet ji cem kê hatiye? Şerîet çi ye? Ez wê û ji te pirsim. Şerîet çi ye? Qanûna Allah Teala ne wilo? Qanûna Xwedê belê. Tamam. Allah Teala qanûnek ji me re şandiye. Ez bê ya Rabbî li qusurê nemêzêne. Na na li qusurê mêzêne. Ev qanûna ku niha te ji min re şandî ji min re xeter e. Lewra niha serokê dinyayê kafir in. Desthilat ê teknolojî û sîlah û mezinatî destê wa de ew in. Ez niha şerîeta te bila mênê li wir. Ez niha hewceyî kafira me. Ena hewceyî te me şerîeta te bila li wir bên. Yanî haşa vê gotinê min çawa ji Allah Teala re bêjî. Çawa yanî min vê yanî Mislimanek çilo vê bêjî. Ev ne nakokî ye. Yanî Allah Teala naxwe nizanê ku ew kafir hene. Ma ê ji xwe ji bo ku me şerîeta Allah Teala me dev jê berda Allah Teala ev kafir musaletî ser serê me kirine. Ev tiştekî xelet e. Hişê xwe bide serê xwe, aqilê xwe bide serê xwe. Tu textorî ne wilo bi rastî jî tu textorî. Belê textor im. Tu textorê çi? Textorê çerma me. Nexweşiya çerm. Cild. Cild nexweşî. Tamam. Dermatolog jê re. Ji emeliyata mîjî. Tu emeliyata mîjî. Tu fêm dikî? Na. Emeliyata qelb. Tu fam dikî? Na. Ortopedî. Hastî şikestin falan tu ji wê dê ortopediyê fêm dikî? Na. Tu ji çava nexweşiyê çava dikarê yê nexweşiyê çava tedawî bikî. Ê dinana tu fêm dikî? Na. Mezene tu textorî, di textoriyê de beşeke te heye. Tu ji wê beşê pê ve tu ji tiştekî dî fêm nakî. Û ew jî di wê beşê de 100% hemû tiştê wê beşa xwe te hemû fêm kiriye na. Textorê ji te zanetir jî hene. Te ji mezene hê tu di wê meydana textoriyê de tu nebûyî uzman. Ew aqilê te mezene te çend sala te 25 sala 30 salî te xwendiya heta hê ji nû di bedena însanî de xusûsî tu bûwa ê eyar ê çerm. Nexweşiya çerm bişewtê, bîrov lê derkevê, nexweşîke cild derkevê, tu ji wê tenê fêm dikî. Hê te ew çavê ku Allah Teala daye te çilo dişixulê, çilo tedawî dibe hê te ji çav fêm nekiriye. Hê te ji dinanekî fêm nekiriye. Te ji mîdê fêm nekiriye, te ji gurçikê fêm nekiriye, te ji mîjî fêm nekiriye, te ji qelb fêm nekiriye. Te ji êdî sed texlîtê bedena însanî heye. Yaw ev tu emrê te hezar sal bê Tu bê ez ê bixwînim, ez ê xwe di hemû beşê textorî de bikime uzman, emrê te têrê nake. Aqilê te hê têra vê nake. Hê aqilê te têra vê nekiriya, çawa aqilê te bi çi qerarê didê ku ji Rebbê kaînatê re bêjê ev qanûn baş e, ev ne baş e, qanûna te vê kêlîkê ji me re tehlûke ye xeter e. Qanûna te vê kêlîkê ji me re xeter e û tehlûke ye. Ka em ê ji bo ku kafira ji xwe razî bikin, kafir dewleteke me çêkin, em ê dev şerîeta te bila li vir bê, em ê şerîeta te dêne refê, kine dolabê, kine bûzlikê de bila li vir bimênê, em ê xwe bi qanûnê kafira bigirin. Ya û qanûna Allah Teala got te xwe pê girt, desthilatdar û hakimê dinyayê tê wê bibê tu, tê bibê desthilatdar û hakimê dinyayê. Got te xwe vê şerîetê bigirê tê ne hewceyî kafira bê, kafirê li ber destê te bin. Got qanûn û qewet û bikeve destê kafira de ahava hûn ê halê dinyayê dibînin. Ev Ewropa, Amerîka, Îsraîl ji tarîxan ku ava bûye heta îro ji herbê, ji kuştina herba dinyayê nemaye vala. Meda Rûsya û Ukranya berda hev. Polîtîka Amerîka û Ewropayê meda pênc sal in Ukranya û û Rûsya dirûwê wa kafira de hevdu qeland. Mezina Rojhilata Navîn hemû di polîtîkayê kafira de bi sîlehê kafira mezina kafira welatê Rojhilata Navîn dinya hemû kirine gola xwînê. Li Vîetnamê, li Nakazakiyê, li Hîroşîmayê, li Qorayê 70 sal berê, li Filistînê, li Vîetnamê, li Kurdistanê, li hemû welatê dinyayê mesela Amerîka kafira çi hal çêkir, çi zulm kirin. Lê ku Misliman bibine hakimê dinyayê, bibine serokê dinyayê zulmê nakin, kuştinê nakin. Îlla weke textorê ku textor kengî kêrê didê bedena însanî, kêra ku textor bidiyê de şîfa ye. Lê kêra ku ne textor rajê kêrê bidê ser bedena însanî, yê heyat û jiyana wî ji dest bidê wê wî bikujê. Lê ku textor rajê kêrê emeliyatê bikê, kêra wî şîfayê didê bedena wî, heyata wî, jiyana wî rizgar dikê, xilas dikê. Îslam jî, şerîata Allah Teala jî, qanûn û nîzama Allah Teala jî narajê kêrê, lê ku rahişte kêrê weke textora, weke kêra textora heyat û jiyanê didê alemê, didê kaînatê, didê însaniyetiyê. Devereke ku qansêr bê, yê wê dê jê kê. Hewce kir wê hinavê wî vekê kêrê bidiyê da, wê rûviyê wî, kezeba wî, qelbê wî wê emeliyat bikê heyat û jiyanê. Lê got kêr kete destê ne textora da û te got ey qesab were bikeve emeliyatxanê da, ey terzî raje meqesê xwe were bikeve emeliyatxanê da, terzî û qesab werin bikevine emeliyatxanê da yê wî nexweşî bikujin. Lê textorê weke te were bikevine emeliyatxanê da wê heyat û jiyana wî xetera li ser heyat û jiyana wî wê rakin. Got, Îro qewet û kêr û meqes ketiye destê kafira da sed sala lomanê dinyayê dikujin, dinyayê dikine gola xwînê, bi herbê xwe, bi sîlahê xwe, bi polîtîkayê xwe, bi siyasî, eskerî, ekonomî, bi her hewayê mêze dinya xira kirina. Receta Allah Teala tu xwe pê bigirê, jiyan û aramî û huzûra dinya û axiretê tevî ya. Seydayê min ez dikarim Belê. tiştek Mafê Deka êdî textor tiştekî dî jî bêje kerem ka bêje êdî em rê bidine va mêvanê xwe êdî. Belê Ji bo belê. ku te Yanî godarî kir, te xweşik ez te xweşik godarî kir, te berê de min xweşik godarî kir lê bes ez ez spas dikim mala te ava. Seyda bi rastî min xweş godarî kir jî û ez dixwazim vê jî bêjim yanî gereke nîqaşa min û te yanî guftugoa min û te nebe monolog gerek bibe diyalog. Mana xwe ne yanî min tişt sualek ji te kir te jî pirsa xwe kir û ez jî xatirê xwe ji te bixwazim. Ji ber ku wextê ku me ev tişt kir hate manê ku te xedrê li min kir. Ez vê li ser xwe qebûl nakim. Ez hêvîdar im ku mêvan tev ez yanî yanî li li zaningehê min xwe fêrî psikolojiya axaftinê kiriye. Mana xwe çi ye? Yani min pêşî ez hatime mêvanê te û min pirsekê ji te kir. Te jî bersiva min da. Rast e. Lê wes weke yanî weke yanî te bersifê min da yanî weke ez bêjim min te re axaftin kir Min jî ji xwe re not kiriye. Yanî ev tiştê ku te ji min re kiriye min tev not kirine û ez ê jî li hemberî te bersiva bêjim. Ji ber ku ev tişt dibe diyaloga navbera min û te. Yanî tu xeber didî ez xeber didim. Wextê ku îca mêvan têkevne navbera me wê wê çaxê têke wê manê ku mijara min û te pêk diçe. Yanî îro ez hatim. Ya ma mijar ne li ser min û te ye. Ez heta dawiya weşanê nikarim ez û tu tevî em xeber bidin. Vê rast e lê bes min min pirsekê kir. Xeber bidin. Baş e. Mijar me ne li ser te min vekiriya. Durust e, durust e bes min her yekî her mêvanekî halo em bi saeta bi hev re xeber bidin çênabê. Rast e, durust e. Ez ê tiştekî tenê careke dinê. Rast e bes ez ê tiştekî tenê bêjim. Ê tu jî dî tiştekî bêjî. Ê gere ez jî cewaba wî bidim. Ê ew li dewam bê. Ez dixwazim tiştekî bêjim. Yanî ez dixwazim tiştekî tenê bêjim. Evê dinê Ez dixwazim ez ê vê tiştê tenê bêjim ez ê ez ê xatirê yanî ez dibêjim ez dibêjim bi rastî gereke fayda min û te hebe. Îro ez tixtor im tu melayî gerek fayda min û te li vê civaka kurdî hebe. Tamam. Lê belê lê bes a belê lê bes ez dibînim ku mesela gelek tiştên ku te anî ser ziman min ji xwe re not kiriye ez di nav axaftinê te min qutkirin nehişte ku çê bibe. Wekî ku ez dibînim Yanî ez dibînim ku gelek wext tu derbasî van sosyal medya dikî û tu axaftina dikî tu xelkê dixwazî bigihîne yanî tu ez bêjim dixwaze peymaneke bigihîne xelkê dixwaze xelkê hinekî peymana Allah Teala baş ez xwe bijî bîra min bû baş tanî bîra min min ji bîr kiribû. Belê ez xelas bikim. Derdê min dawa min sereke çi ya go ez însana mirova dawetê dînê Allah Teala bikim. Xaliqê me, Aferînerê me ê ku em xuliqandine, afirandine, yaratma kirine, ji tunebûnê çêkiriye û em ava wî dibixwin, oksîjena wî distênin, ez dawa însana bikim bal ez bê werin Rebbê xwe nas bikin, îbadet ji wî re bikin, îbadet ji taxûta re, ji kafira re nekin, kesekî dî nekine îlahê xwe, nekine Rebbê xwe, ji xwe dawa hemû pêxembera ev e û dibê ku misliman, însan hemû li pey vê dawê herin. Wekî ku tu Allah te çêkiriya û tu li ser erda Allah Teala tu jiyanê dikê ê ji Allah pê bi got ma ji vê xwezayîtir çi heye got ji Allah tenê re îbadet ji xwe ya heqîqî ya rastî û ya resen ev e got ji xwediyê xwe re tu ji Allah Teala re îbadet bikê ma ji vê çêtir çî dî heye. Belê belê bi rastî bi rastî ev. Te ji xwe re te got ez misliman im heke tu misliman bê bi rast Tu jî dawa însane bike bal ji vê xwezayîtir, ji vê rastir û çîtir çî dî heye? Tu jî dawa însane bike bal riya Allah Teala va. Seyda, Seyda, vê gavê, vê gavê, Seyda. Bedena wa tedawî dike, cildê wa te tedawî dike. Feyda te bi wî miqamî digihê însana. Feyda min jî digihê însana ku ez mirova berê wa ji tarîtiya kufrê û şirkê, ji bin zulma taxûta, Ez wan xilas bikim, ji bin hukm û qanûn û nîzamê taxûta ez wan xilas bikim, berê wa bidime bal qanûn û nîzam û teslîmiyeta ji Allah Teala re, wî Allahê ku em ava wî dibexwin. Ma ji vê Belê. Belê belê Seyda belê belê. Gelek spas dikim. Ew ka te gihaşt ez dixwazim vê bêjim. Pêşengê Îslamê û pêşengê dinyayê ne misilman in. Eger ku ê ku bisilman in jî şerîetê qebûl nakin. Mana xwe çi ye tu weke ku wext wextê ku tu diaxivî belê belê Seyda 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 bêle ku bêle ku ez peymana Niha pêşengê dinyayê kafir in divê ku misilman xebatê bikin La misilman jî hene pêşengê dinyayê misilman jî hene pêşengê pêşengê dinyayê misilman jî hene Bes îtirafê bi şerîetê nekin. Siûdî, Qatar, Îran, Tirkiye mesela gelek dewlet hene. Besa besa gotina min û te niha besa. Ji bo çi Baş e baş e yanî bila mêvanê dî ez jî tênegihaştim. xeber bidin. Ez kanim çekî Yanî bêjim tu mala.